السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسئله زواج و زاروک gelkî pêwîst e, yanî vê jiyanê de insan bizewce ji bo yanî irtaqekî wî çêbe, hevalekî wî çêbe, şerîkekî wî çêbe li vê ciyanê de bi hev re derkevin, bi hev re bixwin, vexwin yanî muşereke li vê dinyayê de bi hev re bikin. û zarok jî gelkî pêwîst in û muhim in ji bo bibin bav, ji bo bibin dayik, ji bo yanî şîrînbûnê dinyayê bi rastî el-mal welbenûn zînetul hayatid dunya. Yani şîrînbûnî vê dinyaya pere ye û zarok e. Em perî çi? Perî helal û zarokî salih û qenc. Zewac ne me wallah yek bizewce ji bo ez dixwazim bizewcim. Na. Zewac ji bo tu dikaribî berdewam bikî li vê ciyanê de, ji bo tu kesekê bibînî li te fam dike, kesek destê xwe têkî ser destê te, alîkariya te bike, te pêşxîne ne te piştxîne. Bes vî ev derê pirs, ev kesê em ke bizewcînî, kî ye ev kesa? Hel yeter tu ke bizewcî çimkî dayîk û bavê te dixwazin tu bizewcî, yan ji bo reqabatî te î şehwa dixwazî bizewcî, eva fikreke şaş e bi rastî heger tu dixwazî bizewcî ji bo malbatê xwe ne ji bo xwe, yan tu dixwazî bizewcî ji bo reqabatê xwe ne ji bo jiyanê xwe berdewam bikî. Eva gelek tiştekî şaş e. Zewac Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got eddûnya metâ. Dunya xweş û şîrîn e. Ve xeyru metâ'iha û baştirî şîrînbûnî we el-mer'atu saliha. Ew jinî salih, jinî baş, jinî multezim. Jinî qîmetî mêrî xezane, jinî qîmetî malî xezane, ew jinî sirrî malî xwe dernaxîne. Baş e? Yani ji mêrî xwe re senede. Alîkarî wî dike. Taban jin jî doreke mezin dilî di vê ciyanê de. Fe'len jin eger rast bû, dinya hemî pişt wê rast dibe. Jin eger xwar bû, dinya hemî pişt wê xwar dibe. û zarok jî rast dibin eger jin rast e. Xwar dibin eger jin xwar e. Ji bo wilo Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got fesfir bi zâted dîn. Ey her re î kesî oldar bixwaze bizewce. Eva yek. û ji bo mêr ew kes çaşî berî bizewce lazim bi rastî bizanibe ev kesa, ev mêra ew sîfatê tê de tê hez dikî, tê de heye yan nîne, yan tikê qebûl bikî ji bo tu ji mal bavê xwe derkevî xwe xelas kî. Ev jî şaşbûnekî gelkî mezin e bi rastî. Na, jin jî dizewce ji bo hewşî jiyanê xwe berdewam bike, ji bo mêrek ji we re çêbe, ji bo bibe bavê zarok we, ji bo ji we re bibe demeke mezin, ji bo we pêşxîne, ji bo ne we bişkîne, na ji bo qîmetî we zanibe, qedrî we zanibe, hurmetî we zanibe. Baş e? Feeger ew mêra ne haqas el-wedûd e wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî, eger ne nerm e û ne nîzik e û ne dilê xwe nerm e û ne dilnîzm e, nezewce bi rastî şaş e. Eva muxtasar yanî ser meselê jin û mêr. Zarok hîronî em dibînin gelek xelk zaroka dîne, wallahî ez dixwazim zaroka bînim çimkî ez dixwazim bibim bav. Okey, ava tiştekî Allah subhanahu ve teala dilê te de çandiye û tiştekî dilê te de jî çandiye tu ji bo bibî dayîk. Ama ermanca bila jîhana mestir be. Yani îro tu dixwazî bibî dayîk. Lazim dayîkeke salih bî, tu dixwazî bibî bav, tu lazim qas we mes'ûliye bî çimkî istî te de ew tişta. Ne ama hîronî wallah em parçek goşt bînin, em bînî vê dinyaya we parçeyê goşt wî zarokî, yallah ciyan bike û biîşe çawa dixwazî biîşe. Nabe. Ew parçeyê goşt istî te de heta rojê qiyamete. Tu lazim bizanibî çawa dike wî xwedî bikiye. Ke çawa wî mezin bikiye. Ser çi esasî tike wî mezin bikiye. Ser çi reyî tike wî mezin bikiye û fêrê wî bikiye. Eva yek. Di du îronî xelk dibe bav û dayîk û nizanin wî zarokî xwedî bikin. Ê baş e tu nikarî tu ne qasî ve mes'ûliyetê dibînî ew mes'ûla ji te mestir e. Tu çima xwe dikî we kore. Tu çima wî zarokî dînî, tu nikarî bibî bav. Yani ji bo bes wallahî malbatê me razî be wallah ez bibim bav. Na. Tu ke warî pirskirina rojê qiyamete Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje yani her mes'ûle gware pirskirina tiştê nêv destî wî de. Nehm. Tu şivanî, tu warî pirskirina serpezê xwe.
چی نابه تو ولا بێلی ڕاستە و چەپێ نا ئیکە ببێ باو لازم قاسەوە مەسئولە بە قاسە مەسئولی مال بە قاسە مەسئولی ژنا بە قاسە مەسئولی زاروکە بە قاسە مەسئولی ئیدارەتی وێ مالە بکە ئیکە ببێ دایک لازم حاضر بێ ببێ دایک لازم بزانبێ ئەف زاروکە پارچەکە ji min e لازم بزانبێ ez qaseva mes'ûlê me û fi'la mes'ûlî we me zin be ne zehmet e ne zehmet e eger tu qaseva mes'ûleyî neam tehedda heye erê yek diweste erê xewî te yani xewî te çavî te derre erê ema tu diwestî ye ji bo çi ji bo cîleke ji rojpêşiya derxînî baş e ji bo ew kese bibe salih piştî tu bimrî ji te re bimîne ji bo alêkariyê te bike gava mezin be ji bo bi heval û dostî te evzara ne bibe dijminê te ne bibe hesretek ji te re vê dinyayê li wê dinyayê na eger esas rast be rast derdikeve eger esas batıl be mebûnî alê batıl fehuve batıl tiştî ser batıl çêbe batıl e tiştî rast çêbe rast dibe فاساسiyatî me gelkî bengeh muhim e pêwîst e ava berî bizewcî lazim tu têkî serî xewa tişta tu xeçêkî get şîvan kurrî xeçêkî xwe dirist bikî heta dikaribin zarî te jî pişte rast û dirist bin tu xeçê nakî tu ke parçek goşt wînî vê dinyayê bile here cehennem çawa dixwaze ciwan bike nabe tu zalimî vê derê tu zanî lê nizanî dayikî yan bavî tu zalimî vê derê tu gavanî tu parçek goşt dinî vê dinyayê û tu dihêlî ew dinya wî bixwe û agirî cehennem jî wî bixwe tu çawa qebûl dikî parçek ji te were şewtandin û bibe ar ji cehennem re çawa tu qebûl dikî wallahî însanî biaqil welkeyîs ey kesî zîrek ji bo axiretê xwe tişta hazir dike û qebûl nake bibe ji xelkî cehennem فعلا kesî zîrek ji bo axiretê xwe tişta dike ne hema wallahî ez ciyan bikim çawa be bê sînor be bê destûr be bê mebde be wekî ew mulhidan mesela bijin yallah bilo însaniyetî me bes hemeye aslan navê însaniyet yanî tu nikarî bikar bikî eger sînorî ol nîne ke başbûn xerabûn helal heram axlaq ev tişta tu nikarî birastî bikar bikî bistehmilî nî navê însaniyet eger navê ol nîne têda بطيبت مسألة أخلاق فأو ذاروكا قفا ورا في الدنيا لازم سراجة باك به سراجة راس به أساسياتي قوت بن أبا حمي لجم ديو باواته فديو باف لازم خراس بكن حطني ذاروك راس ببن نبا بن حسرتك إجمرة نا لازم أمان ببينن لو الدنيا وكيف الدنيا موان دي خير وخشيون بمنن خدا ما هو ببارزنا اللهم آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته